Hevalên Pûrto. Sed lingên Pûrto hebûn. Pûrto yekî bi pûrt bû. Na, bisekinin, ew pir û pir bi pûrt bû. Herkê dest wî dida, bi carekê re xurek diket laşê wan ku qet nedisekinî. Lewma piraniya mirovan dûrî wî diçûn. Pûrto nedixwest bibîne ku mirov gava çav li wî dikevin dibêjin yeq û direvin. Lê bi şeş çavên mezin zehmet bû ku vê rewşa xerab nebîne. Wî xwe li cihên tarî vedişart. Xwe li bin pelên hişk û heriya şil vedişart ku li wan deran tu kes lê rast nedihat. An jî nexweşikiya wî nediqîriya. Xweveşartina bi vî awayî dikir ku Pûrto hes bi ewlehiyê bike. Lê her ku roj derbas bûn, ew eciz bû. Pêdiviya Pûrto bi hevalekî hebû. Rojekê biryar da ku xewêrek bike. Wî xwe bi peleke daran a ziha firçe kir û nêzîkî malbateke moriyan bû ku li wê derê bû. Pûrto bi şirî ji rêza moriyên sor re got: Silav! Û diranên xwe yên bi pûrt nîşandan. Bi rastî jî gelekî bi pûrt bû. Heta bi diranên wî jî bi pûrt bûn. Morî gava ku di ber wî re derbas dibûn, hem bi hev re digotin: Bixebite, bixebite, bixebite. û hem jî şekur û hin tiştên din hildigirtin. Ew serbilind bûn û wan guh nedida tu kesî. Wexta moriyan tune bû ku guh bidin hevalan. Ji dêvla wan Pûrto biryar da ku bi qepûşkekê re hevaltiyê bike. Wisa xuya bû ku cira wê xweş e. Wî xwe şîrîn kir û got: Silav! Lê qepûşkê bi rakoreke pir bilind li gor standartên qepûşkekê xwe kişand hundirê qalikê xwe. Ji hundirê qalikê xwe bang kir û got: Ez şermokim, tu dikarî ji kerema xwe têbîniyekê bihêlî? Lê kaxiza Pûrto tune bû ku têbîniyekê lê binivîse. Ji dêvla wî xwest ku biaxive. Pûrto xwe bi xwe got: Xuya ye pêdiviya min bi hinekan heye ku ji hevaltiyê hez dike. Lê kî? Bi carekê re dengê vîzîniyekê ji hewa hat. Pûrto lê nêrî ku ewrekî reş ê tenik li ser serê wî çêbûye. Hih, artêşeke kermêşan. Kermêşan bê navber bi komî vîzînî dikir. Hevaltiya bi van serseriyan re dê çi qasî xweş bûya? Pûrto got: Silav! Kermêşan di ber xwe de digot: Xwîn, xwîn, xwîn. Ew bi zorê bi Pûrto hisiyan, lewra bi komî li tiştekî digeriyan ku vexwin. Pûrto di ber xwe de got: Belkî hevalekî ne zêde mijûl, ne zêde şermok, ne zêde serserî ji min re çêtir be. Piştî kêliyekê wî mozqirtek qelew û zêrîn dît ku li ser kulîlkeke pembe nektarê vedixwe. Pûrto qirika xwe paqij kir û got: Silav! Pûrto hinekî bi tirs bû. Mozqirt gelekî zêrîn û xweşik bû. Pûrto bi carekê re got: Em dikarin bibin heval? Mozqirt keniya. Ez dê çima bixwazim bi te re bibim heval? Kolonyek sax hevalên min hene. Mozqirt piştî van gotinan vegeriya cem hevalên xwe. Pûrto xwest ku bigirî. Lê hêsrên wî biryar neda ku dêş kîjan çavî bibarin. Pûrto serê xwe hêdîka hejand û xwe di bin peleke daran de veşart. Cihê wî hinekî sar, şil û bêhngenî bû. Lê ji xwe wî ji cihên wisa hez dikir. Pûrto fikirî: Ma ez dê çi bikim ji hevalan? Wê şevê bahozeke mezin rabû û pela ser Pûrto li ber bayî çû. Pûrtoyê bê mal û tirsiyayî xwe topikî kir. Pûrto sibehê zû çêtir şiyar bû û her sed lingên xwe dirêj kirin. Di nav axê de xweşand û ber bi gihayê kesk veçû ku xurîniya xwe bike. Pûrto li jor nêrî û dît ku yek li jêr dinêre û dibêje: Yeq! Wisa xuya bû ku bi pêlava wê kesê ve hilkişiya bû. Ji ber nexweşikiya xwe gelekî şerm kir. Pûrto xweşidand, topikî kir û nexwest ku li wê binêre. Dengekî din ên niz û nazik hat. Şşş! Wî dengê nazik got: Pûrto çi qasî biçûk û xweşik e? Pûrto çavekî xwe vekir da ku bibîne bê ew kî ye. Ev kî bû ku bi navê wî dizanî? Raweste, ev kî bû ku digot ew xweşik e? Dengê jineke extiyar bû ku wê Pûrto bi darikekî û bi nazîkî datanî ser peleke daran. Jina extiyar ji keçika biçûk re got: Pûrto hevalên herî baş ên bexçeyan in.
Bi alîkariya wan ax dibe zibil û bi vî awayî şêniyên bexçe tendurist û bextewar dibin. Jina ixtiyar rahişt pela ku Pûrto li ser e û ew pêça. Pûrto di nava pelê de germ bû. Wî bi şîrînî li jina ixtiyar nêrî. Jina ixtiyar jî bişirî û pişt re ew avêt. Pûrto qîriya û got: Wee! û ji jor ve ket erdê. Terp! Ew hêdîka bi ser tiştekî hêmî, hênik û bêhingenî veket. Bêhingenî û bi tam. Wî careke din hewa bêhin kir. Qalîkên porteqalan û tew qalîkê mûzeke xerabûyî. Firdikên qalîkên hêkan. Nanê hevnik girtî. Kartolên qelandî yên genêbûyî. Pasteyeke kevn, kelemeke reşbûyî. Ew li cihê herî xweş bû. Ew ketibû nava komposteke hêmî û bêhingenî. Pûrto xweber bi wê tariya xweş û bi herî ve gundirand. Hest bi her tiştê mala xwe ya nû dikir. Ew dê li vê derê gelekî bextewar bibûya. Lê pişt re ji nişkan ve tiştek hat bîra wî. Ew dê di vê tariyê de bi tena serê xwe bûya û dê kesek tune bûya ku pê re biaxive. Û wê kêliyê ji nava tariyê dengek hat. Silav! Dengekî din got: Em bibin hevalên hev? Pûrto pirsî: Ew kî ye li wê derê? Navê te çi ye? Kî got: Pûrto. Yekî din got: Pûrto. Yekî jî got: Pûrto. Yê mayî got: Pûrtuko. Dengekî din got: Rêzdar Profesör Doktor Pispor Pûrt. Yekî din ji wê derê bang kir: Li Pûrte. Yekî din bi teyeke nermik got: Tu Pûrto. Gava çavên Pûrto hînî tariyê bû, wî fehm kir ku li derdora wî bi sedan kurmên bi dirûv û rengên cuda hene ku axê berhev dikin û hûr dikin. Gelekî dilxweş bû. Piştî wê rojê, Pûrto rojên xwe di nava hevalên gelekî bi Pûrt de derbas kirin. Pûrto niha ixtiyar bûye. Ew li mala bexçevan di nava guldangeke li ber paceyê de dijî û bêhna lîmonan ji axawî tê. Ew jin hê jî hevala wê ya herî nêz e.